Rêveberiya Giştî ya Dijtawanê li gel me amade ye. Birêz Dîrok dema we xweş be dixwazim hûn hîna bêhtir evê mijarê bo me şîrove bikin. Yanî ev bûyer bi çi rengî çêbûne? Yanî li kwî derê bi taybet qewimîne danûstandineke çawa bi welatiyan re hatiye kirin hetanî ku we daxuyaniyeke bi vî awayî belav kir? Ji bo we teva dem baş, hêvî dikim ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin û hemî gelê me jî û kesên ku li we guhdar dike. Rast e zatî naveroka daxuyaniyê we parve kir. Ji xwe li ser malperên giştî yê firmadariyê hate belavkirin. Demeke li ser esasê hin giliyên gel û li ser esasê şopandina ji aliyê firmadariya giştî bi hin saziyên wê yên eleqedar yê ku şopandinê dike, hin tesbît ketine destê me de ku li ser bendên hin bendên kontrolê sivîl dibine mexdûrê girtina reşwetê li ser hin tiştên neyasa. Bi vî rengî şopandinekî hate kirin û girtinekî wê çêbû, lêpirsînê wê jî ji xwe didome û di demek nêzîk de jî dê ji bo saziyên eleqedarê yê dadweriyê werine ew kirin û dê bi raya giştî ve jî careke dî werê parve kir. Birêz Dîrok yanî ev bûyer hûn dikarin destnîşan bikin li kwî derê çêbûye, bêtirî xwe li kîjan kantonan in. Yanî ji bo ku xelk şiyar bin ji van meseleyên bi vî awayî çêdibin, zanibin çawa tedbîran bigirin, çawa li hemberî van mijarên bi vî awayî bisekinin, rê nedin karên bi vî rengî. Yanî ji xwe zaten ev bûyerê ku çêbûyî di navbera kantona de çêbûye ne di nava bajar de çêbûye. Rêbwarên dirêjê di navbera kantona de tiştekî bi vî rengî derketiye pêş. Ji xwe me got jî lêpirsîna wê dewam e. Feqet di aliyê hişyarî tiştê ku we gotî de em bêjin hişyariyên gel gel di wî alî de berê jî me gotiye dehê ciharan jî demê ku em di civînên bi gel re yan jî di nava sazî û dezgehên xwe de yan jî li ser ragihandinê ku hêzên esayîşê hêzekî civakî ye û li gorî hevpeymana civakî, li gorî rêziknameya esayîşê, li gorî tewcîhatên net yê ku ji fermandariyê derdikevin, ji bilî saziyên çavdariyê di navbera vî esayîşê de yan jî saziyê de, çavdêriya herî sereke ya xwedan maf ku mudaxele bike, ku rexne bike, ku gilî bike, bi xwe civak e. Ji bo wê. Heger heqîqet em mijarên reşwetê di nava saziyê de li gorî ku daxuyaniyê jî hate belavkirin, em baş şîrove bikin, em baş pênase bikin, bingehê xwe ji ku derê digirê? Çima reşwetê rû bidê di nava sazînên ku hevqasî tekoşîn kiriye ji bonî civakekî exlaqî, ji bonî tinekira rejîmekî ku em bêjin salên dirêj çandekî qirêj di nava însana de dayî çandin? Gerekî mirov hin li wir lêkolîn bike, fam bike, pênase bike û gorevên me li hemberî vê çi ne? Mirov parve bike ji bonî ku vaye dibê sûc di nava hin saziyê me de lê ema nebê çand. Heger bibê çand pirsgirêkekî pir cedî ye ku em ê rû bi rû pê re bimênin ku li hemberî wê kerekî şoreşekî were lidarxistin. Ji bo wê heger di pênasekirina heqîqet, reşwet bingehê xwe ji ku girt û çima jî hat sê sedemên xwe yê sereke hene ku em di hin sazî û dezgehê me de rastî reşwetê tên. Niha di hin saziyên cuda de demê ku reşwet derdikeve berpirsyariya lêkolîna wê, lêpirsîna wê hêzên esayîşê ye. Feqet dema di nava esayîşê de derkeve, di navbera du kevana de wekî nîfaqekî ku em bêjin him aliyekî te yê ku tu li hemberî wî cezayî tu lêger dikê, tu girtin dikê, tu tesbît dikê, him jî tu bi xwe wî sûcî bikê, rastî Ew mijarekî ku baş lêkolîn jê re dê û sedemê wê gerandin û ji koka wê rakirin. Ji bo wê yek ji sedemên sereke yê ku hiştiye ku ev reşwet derkevin di nava hin saziyê me de, heqîqet ew e ku em bêjin mîrasê çanda yan jî mîrasekî ku rejîma Be'es salên dirêj de di nava civakê de kire wekî çandekî ne şermok. Yanî heger Çiqasî rêjeya mamûrên wê bilind be, ne di bin şermiyekî re mijarên reşwetxwestinê de. Heger sivîlekî ku diçû karekî xwe kiribane, heger reşwet nedabane wekî ku tiştekî kêm heye car dî dizîvirî ku bidê. Ev mîrasek bû sebebekî xwe heye ku heta niha rastî zihniyeta ferdên Baş e birêz birêz Dîrok yanî ev ev berpirsyartî a kê ye? Çima kesên bi vî awayî diçin ser bendên kontrolê wê demê? Em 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 pê de werin. Niha berpirsyariya xwe sê sebebê xwe yê sereke hene. Yek em jê bê pehr nînin. Em jê bê rexne jî nînin. Em jê bê hesabdayîn jî nînin. Belê. Pirsgirêka sereke me wekî Fermandariya Esayîşê Hêzên Esayîşê mana xwe hetanî niha me nikarîbû ferdên esayîşê li gorî displînekî rast bidine avakirin. Sebebê xwe di aliyê perwerdê de heye, sebebê xwe di aliyê şopandinê de heye, sebebê xwe di aliyê ku em bêjin kêm gorevên xwe me kirine. û em di wî derbarî de ji pêş gelên xwe ve rexnedayîna xwe didin ku bêhizûriyekî li ser bendekî kontrolê hatibê kirin ji bo gel yan jî ku rêşwetekî hatibê girtin, em wekî berdevkên va qada, wekî firmandariya va qada, wekî rêveberiyê va qada behrekî xwe tê de dibînin ku em bi xwe jî tê de cihê sûc û rexnedayînê ne. Ev sedemek ji sedemên sereke ye. Sedemê duwa, sedemê ku me gotî mijarên rejîmê û çanda ku hatî belavkirin û heta niha ji wê çandê nexilaskirin. Sedemê siya yê sereke, reşwet mijarekî di alî ye. Reşwet bi kesekî nayê kirin, bi aliyekî nayê kirin. Di qanûnê de, di wê qanûna Sûrî de ya ku rojekî me rastî nedîtiye ku însanekî bi reşwet ji bo dadgehê hatiye kirin, dibêje te reşweta mamûrê giştî yanî yê ku yetkiyekî giştî distî wî de hebe heger reşwet digirî cînayetekî ji sê sal heta deh sal heta emal şaqa dikare tê hukimkirin. Pêre jî kesê murteşî ji salekî heta sê sala hukm dixwe, pêre jî kesê ku bi we wesîtê rişwetê ew jî car wekî murteşî car jî wekî reşwetgir digirê. Ji bo wê hêz ferdê me yê civakê Gerekî bi me re alîkar bê, hemî beşê me çavdêr bin. Ji zêdetir di nava saziyên cuda cuda de yek cîhazê reqabê heye, di nava esayîşê de du cîhazên reqabê, yek mutabaa yek reqabê heye. Rojane em lêkolîna vê dikin, rojane em li ser vê digerin, rojane em rexnedayîna wê didin û rojane jî em hisab ji însanên ku vê bikê çi reşwet bê çi tiştekî ji derveyî qanûn û exlaq dema tê kirin. Lê ema civak jî, ferdê civakê jî gerekî nema bibe mexdûrê vê meselê. Gerekî heq û hiqûqê xwe nas bike. Rojane li ser malperên xwe em telîfonên xwe belav dikin. Em hêvî û daxwaz ji gelê xwe dikin, heger li ser bendekî ji bendên kontrolê yan di nava mektebekî ji mektebên asayîşê de heger win rastî rêbazekî nerast hatin, rêbazekî ku gumanekî reşwet tê xwestin, rêbazekî ku gumanekî reşwet îşaret pê tê kirin, dîrekmen numereyên me yê germ hene, numereyên saziya hene. Ya dîtir, ez vê heqîqet bêjim, hêzên esayîşê li gorî hevpeymana civakî meclisa bajar beşekî ewlekariyê, tekmîleya ewlekariyê digirê, rexneyên li ewlekariyê dike, di civînên ewlekariyê de hazir dibe. Ew meclis ji komîna pêk tê, ew komîn ji ferdên civakê pêk tên. Di esas de çavdêriya li ser esayîşê gerekî çavdêriya civakê bê. Gerekî ji ber zarokê wê ne di demê rejîmê de. Şirtakekî ku li Qamşobana binesaziya wî li Swêda bû, binesaziya wî li Der'a bû, binesaziya wî li Şamê bû. Feqet esayîşa niha zarokên vê civakê te ye, ya birayê te ye, ya pismamê te ye, ya kurmamê te ye. Şermiyekî di wê derê de nîne li hemberî vê got werê sekinandin yan jî tirs û xofekî werê xulqandin. Ji bo wê ev her sê sedemên sereke dema em topî hevdû bikin. Yek, Em bêjin, kurt û kêmasiyên di me de ku me nikarîbû em ferdên xwe 100% ava bikin û hemî bendên xwe yê kontrolê rojane bikine bin çav de û bişopênin, di du mijarên çanda ku di va welata de bi qasî 60 salî hatê belavkirin, sisê, civak û ferdê civakê gorevê xwe li hemberî saziya esayîşê, çavdêriyê xwe li hemberî saziya esayîşê gerekî pêk bîne. Gerekî qebûl neke ku li ser mîrasê şoreşekî hevqasî şehîd û keramet û exlaq tê bakirin. Yek ji sedemên sereke yê roxandina rejîma Be'es reşwet bû ji ber ku ew mamûr mamûrên berîka xwe bûn, mamûrên şoreşa nebûn, mamûrên avakirina welata nebûn, mamûrên ku hiqûqê însana biparêzin nebê. Ji bo wê di vir de em dibakin çi ferdekî vê civaka me heye. Di kîjan bendên kontrolê de, di kîjan nava sazî û dezgehên asayîşê de, ne tenê mijarên reşwet û reşwetgirtinê, seknekî ne li gorî pîvan demê we dît, seknekî ne li gorî exlaq demê we dît, ji mafê we ye û yetkiya we ye ku win li hemberî wî bisekinin, win rexne bikin, win ceza bixwazin, win rêveberiya wî bibînin, win gilihên resmî derheqî wî de bikin. Ji ber ku ev asayîş zarokên vê civakê ne, ji hembêza vê civakê hatine. Em wekî hêzên asayîşê rojane, Eleqedarî mijarên dîsplîna nava esayîşê rojane ferdên esayîşê ku şaş dikin, rastî ceza dikin û di demên pêş de jî di demên pêş de jî çi ferdek ji ferdên esayîşê kete davka sûcdariyê de çi bi rêxistinî çi ne bi rêxistinî ne tenê em bêjin wekî daxuyanî lê belê jî li ser malperên web xwe jî em ê dosyayê we belav bikin, em ê bêjin di nav xwe de li ser nirxên şehîdên xwe, li ser baweriya vî gelî Kesên ku bi nirxê vî gelî qebûl bikê, em ê wa qebûl nekin û rastî ceza bê. Belê. Birêz Dîrok, pirsa dawî bi kurtayî ji kerema were ji ber ku dema me kin e. Niha girtina bertîlan li ser bendê kontrolê yê asayîşê li gor exlaq, pîvan û rêgezên asayîşê sûcekî çawa ye? Hûn di yanî di rêziknameya xwe de di kîjan warî dixijin dixin kîjan kategoriyê de hûn bi çi rengî lê dinirin çi navî lê dikin bi kurtayî? Mijarên reşwetgirtinê mijarekî meslekî nîne. Mijarekî sûcekî cînayî ye, raya giştî tê de heye. Esayîş va însanên xwe digirê, lêpirsîn dike û ji bo dadgehê didê. Heger ev reşwet di mijarekî xirab de, di dosyekî mezin de hatibê girtin ku raya gel yan jî raya giştî eleqedar dike û tehde didê, wekî min gotî reşwet di pîvan û rêgez û qanûnên Rêveberiya Xweser de him cînayet e him cinhe ye. Di mamûrên giştî de cînayet e. Cînayet tiştên ku ji sê sala û jor de jî hukmê xwe dixwe. Ji bo wê di tûzika karê me de ne li gorî pîvan û exlaq tevgerkirin, reşwet girtin, em wekî hêzên esayîşê endamtiya wî didine sekinandin, lêpirsînekê pê re dikin û li gorî qanûnên derbasdar yê Rêveberiya Xweser û Hevpeymana Civakî em wan rastî dadgehê dikin. Û di dadgehê de wekî me gotî, ji ber ku hêzên esayîşê mamûrên giştî ne, mamûrên giştî ne yê am in, em dibêjin muwezzif am bi zimanê erebî, Ew di sûcê reşwetgirtinê de piçûk û mezin nîne, mijarekî cînayetê ye, ji sê sal heta 10 sal gerek hukmê xwe bixwe. Belê. Serheng Dîrok Mele Beşîr, Rêveberiya Giştî ya Dijtawanê di nava hêzên asayîşê de. Gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn û daxuyaniya xwe bi rengekî berfireh ji me re zelal kirin.